من دبيعم شو أدرى نادن ما ظلماتي المادة كان والله العظيم جودي مورا بيسمول جودي مورا أنا كيف ماشي ما سمارة منك العارضي خاطر بيسهرني بيسهر بويه پشتی کێمبوونا لێگەڕینە قوربانیان و بێدەنگیە ئامێرێن پرۆسەیە دەرخستنا کەسێن لە بین کاڤلان لە باژارۆکێ جندرێسێ یە سەر بە هەرێما عەفرینێ زیاندیتیان ئەردهەژێ لەسەر کاڤلێن ماڵێن خۆیان وێرانبووی ڕادوەستن. کەسێن ڕزگاربوویژی جان و مال ji destdane direwşeke gelekî zehmet de jî dijîn. Li gorî ku nişteciyekî Efrînê ji tora medyayiya Rûdawê re ragihandiye, not ji sedî ji Cindrêsê wêran bûye, xelk jî derbider bûne. Karwanekî alîkariyê mirovî yê dezgeha xêrxwaziya barzanî gihiştiye Efrînê. Berpirsên wî karwanî ji tora medyayiya Rûdawê re ragihandiye, barhilgirên alîkariyan ji av, xwarin, bettanî, sobe, derman û çadiran gihandine wan navçeyan, bi taybetî Cindrês, Şiye û Efrînê. وصلت المساعدات الإنسانية عبر قوافل Alîkariyên mirovî birêya karwanên ku ji Kurdistana Iraqê hatine ji dezgeha xêrxwaziya Barzanî yekser rêvebirê wê karwanîbirêz Musa Ehmed li gel Wezîrê Tenduristiyê Hikûmeta Demkî û him berpirsên artêşa niştimanî civiya ji bo nirxandina pêdiviyên sereke û gerên li nav navçeyên ku ziyan ji erdhejê gihîştiye wan. Rêvebiriya Xweser jî tekez kiriye ku wê bi dehan tankerên sotemeniyê û alîkariyên xwarinê yên lezgîn amade kirine. Lê bi sedema redkirina Tirkiye û Hikûmeta Demkî rê pê nehate dan ku derbas bibin ji ber sedemên siyasî. Tîmeke heyva sora Kurdî li Rojavayê Kurdistanê banga xwe digihîne civaka navdewletî ku rê bi wan bêdan ji bo alîkariyan bigihînin wan navçeyên ziyandîtî û ev mijara mirovî ji siyasetê bê dûrxistin. ومن هنا أناشد منظمة الصحة العالمية Ji vê derê ez banga xwe rasteyê rêxistina tenduristiya cîhanî dikim ku destberdanê bike ji bo rawestandina van mijaran. Dalema hemûyan bê nerîn, wekê kesên Sûrî. Em amadebûna xwe radigihînin ku berê xwe bidin çend navçeyeke ziyandîtî li Sûriyê, ji Cindrêsê heta Selqînê, Herîm, Serdema, Ceblê û navçeyên me yên din ên ku ziyan dîtine. Karê me mirovahî ye. Em hêvî dikin ev karê me ji têgeha siyasetê bê dûrxistin. Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê jî dibêje wê bêhtir ji karwanekî amade kiriye ji bo derbasî navçeyên ziyandîtî bibe. Lê grûpên çekdar li navçeyên Efrîn û Bakurê Rojavayê Sûriyê rê nade wan. عندنا قافلة حاليا متوقفة بمعبر آنها کارvanekî me heye li deriyê Umcelut rawastiye. Heta niha ji aliyê navçeyên dagirkirî ve bersiva me nehatiye dan. Em banga xwe digihînin nêrîna giştiya cîhanê ji bo vekirina deryan bi mebesta derbaskirina alîkariyan ku ji rêveberiya Xweser hatine pêşkêşkirin ji bo kesûkarên me yên ziyandîtî. Di heftemîn roj de piştî erdheja ku şeşê vê meha sibatê çêbû bi hezaran kes bûne qurbanî û bi hezaran kes jî derbiderbûne û alîkariyên ku têne pêşkêşkirin têra pêdiviyên wan nakin ji ber ku qebareya ziyanê gelekî ji qebareya wan alîkariyan mezintir e weka ku xelkên wan navçeyan bi xwe dibêjin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.